Hûn hemû jî zanin ham dikevin salvegera dehemîn a salvegera fermanê de. Di şexsê şehîdên ku di wê qetlîamê de di fermanê de çêbûne û kesên ku bi oxira ku rê li pêşiya fermanê de bigirin û nêzînkî 500 şehîdî me ser vê axê de û me ev milet hemû jî esas her bostekî vê axê û her zarokekî vî miletî me bostekî axa me ya Êzidxana pîroz me xwînê rizgar kir. Ji bona vê kesên ku bûne bedel ji vê re bi canê xwe bi ruhê xwe em hemû bîr tînin we deqekî dawetê rêzgirtinê bikin. Şehîd Rêberê tekoşîna me. Kerem. Piştî rizgarkirina Şingal karekî herî mezin jî Şingalê de çêbû xwe birêxistinkirina wekî milet bi kêrî xwe bê. Wekî milet karibe xwe biparêzê, karibe xwe li xwe derkevê. Hemû aliya de, di aliyê civakî de, di aliyê eskerî de, di aliyê wekî îrada xwe de, hebûna xwe de ji ber xwe biparêzê. Yek jî mesela tiştê herî qîmet ê Şingalê de hate birêxistinkirin wekî meclisa me ya jin bû. Jin ji bo ku bibin xwedî îrade dersê ku me ji fermanê girtin, tecrûbê me ji fermanê girtin, taybetî wekî dayikekî êzdî heke nihanekê di meclisekê de xweyî li vî miletî derdikevê, çanda vî miletî, hebûna vî miletî, ol û irf û adetê vî miletî heke diparêzê, yek jî tiştekî herî qîmet e ew e ku niha meclisê me yê wekî jin ê tajê ne. Ê li vê oxirê de esas nihanekê herî çê rastî jî gavê mezin tavî jî. Taybetî nihanekê kampanyayekî ku li hemberî qirkirina jin bibe dengê xweparastinê, ev wacibeke ser milê me her kesî. Tenê nihanekê em bêjin wekî jin dest bi vê kampanyayê kirine, wek dayikê me dest bi vê kampanyayê kirine, na. Ev pêşengtiyekî ye ku dayikê me wekî meclisê jin ji vê kampanyayê re dikin, ciwanê me pêşengtiyê ji vê kampanyayê re dikin. Em jî bi vê wesîlê mesela bang dikin. Herî zêde lazimî em bi çi karin mesela em bêjin vî miletî biparêzin, yek jî xweparastinê, qewetê xwe ya eskeriyê. Ji bo vê jî banga me jî ew e hemû ciwanê me jî esas berê xwe bidene ye beşê û ye jê. Ji bo em karibin çeka van însana mesela di vê oxirê de hebûn û fikrê van însana rêyekî ku van însana hewqasî şehîdê me me nêzînkî 500 şehîdî di vê derê de te em karibin cihê wan dagirin em xwedî li vê derkevin. Yek jî banga me ji bo hemû ciwana jî tevlî nav refê ye beşê ye jê bibin û hebûna xwe mesela biparêzin. Xwedî li hebûna xwe derkevin. Ji bo navê mesela ev jî bi xîretekî mezin, bi mefhûm û bi aqilekî mezin em karibin di vê çarçovê de mesela em bêjin vê kampanyayê hîn bitir xurt bikin û bilind bikin. Îro me semînerek dest pê kir. Em mecbûr in em her tiştî bikin ji ber em nêzîkî servegera fermanê bin. Em mecbûr in em her semîner bikin, em meş bikin, em çi kar bikin em rabine ser xwe, em kar û xebat bidine meşandin. Semînera me gotî îro li ser hemleya jin dest pê kirî. Hemlek me dest pê kir ji heştî adarê ve ew heta sê heşt ev hemle dest pê kiriye û her kar û xebatê tête meşandin wek jinê tacê me hildaye ser milê xwe. Çima ji heştî adarê heta fermanê ev hatiye çêkirin. Li fermanê weka gelek te'da bi jinê hate kirin. Gelek zehmetî bi jinê hate kirin. Jin her mecbûr e rabite ser xwe, kar û xebatê xwe bikin. Kar û xebatê xwe bite meşandin. Em mecbûr in em parastinê jî em berî hemiyê em dest bigirin. Wextê fermanê hega parastina me heba ev nehate serê miletê Êzidî. Gotî parastina me nebû. Her miletê me Êzidî gotî silehê wan hebûn, hebûn pê dîfaya nefsa xwe bikin, malê xwe bikin, cînarê xwe bikin. Ew sileh jî çima hate nixamtin, hate danîn. Li cihê xwe de hêlan û gotî miletê me jî nêv dijminê me de wan jî danîn hega hingê parastin heba weke roja îro em ser parastinê me ho semîner çêkiriban me civîn çêkiriban ew parastin nêv miletê Êzidî de hewa miletê Êzidî wisa nehate xapandin û nehate qetilkirin û nehate kuştin û heta roja me îro keçik û jinê Êzidî li destê kafira de ne û gorrê me komî jî heta roja îro hê nehatine temamkirin û hestiyê wan ji xweyê wan re gotîne çona û mixabinî ve her xweyê wan gotî derketine dîr û welata û her derketine dewletê xaric xweşiya xwe gotî dibên. Bila niho îro xweyê wan jî îhadir ban li Şingal de li ser axa xwe gotî jiyan kiriban. Gotba wextê hevçend xûna ma û zarwê me û pîr û kalê me ketî li axa Şingal de hatî şewitandin û xûna wan hatî rijandin û keç û xortê me çoyî îro ew jî gotî li Şingal de hadir ban ne dewletê Ewropî çoba ne dewletê Ewropî gotî çanda xwe winda bikin zimanê xwe winda bikin rasta ê mezinî çoyî karî zimanê xwe winda nekir. Bes zarê wanî bûn, gotî çine medresa wan, çine rewda wan, li ser zimanê wan têne derisandin, li ser zimanê wan têne axaftin, gotî çanda xwe jî winda kin û heyfa wan wextê terka hestiyê xwe din û wextê terka axa Şingal din. Hega em îro Şingal re nekin, gotî aliyê Başûr nikare were ji me re bikin, Ailê Îran nikare ji me re gotî were ji me re bikin, dewletê Ewropî nikare ji me re bikin, îro em miletê Êzidî em karin ji xwe re bikin.